Kurê wezîrê berê yê berevaniya Sûrî Emîd Menaf Tlas li Parîsê li Peymangeha Zanistên Siyasî civîneke mezin çêkir. Yanî yekem car bû ku civîneke bi awahî çêdike û hejmareke mezin ji xelkê tê de beşdar dibin. Got pêwendiyên wî û General Mezlûm Ebdî Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Hesede dibêje pêwendiyên me baş in, em dostên hev in. Her wiha xwest li Sûriyê encûmeneke serbazî were avakirin, ew jî saziyeke niştimanî laîq be. Dibêje ew saziya serbazî divê hemû xelkê Sûrî biparêze. Hikûmeta Şamê gelekî hewl da ku ev civîna Menaf Tlas çê nebe li Parîsê lê Parîsê guh neda daxwaz û zextên hikûmeta Sûrî. Menaf Tlas kesayetiyeke serbaziya naskirî ye. Li Sûrî bavê wî Mistefa Tlas bû. Gelekî nêzîkî Hafiz el Esed û Beşar el Esed serokên berê yên Sûrî bû. Menaf Tlas xwest Hesedê û hêzên Duruzî jî bibin beşekî girîng û sereke di nava artêşa Sûriyê de. Got, Nêzîkî 10,000 efserên Hesedê û hêzên Siwêda ji hemû pêkhateyên Sûrî li gel wî ne ji bo avakirina encûmeneke serbazî. Her wiha xwest ku çekdarên biyanî yên di nava hikûmetê de derkevin û ti rola wan di pêşeroja Sûriyê de jî tune be.